Niha çavê her kesî li vegera Efrînê ye. Lê zarok, dayik û hevjîn jî çavê xwe li kesên girtî û wendayî digerînin. Ev jî yek ji wan zarokan e. Niha li gel zarokekê me temenê wê heşt sal e, navê wê jî Zeyneb e. Ev zarok ne wê bavê xwe dîtiye ne bavê wê ew dîtiye. Dixwazim hem mektebê xwe bixwînim hem doxtor bim yanî bavkê xwe bibînim. Reşîda Sîdo ji dema dagirkirina Efrînê û heya niha heşt sal in agahî ji hevjînê xwe negirtiye. Ji dema êriş li ser Efrînê dest pê dikin, hevjînê wê Hamid Cemal wenda ye. Lê ya jê zehmettir ku keça wê Zeyneb jî Tenê bavê xwe li ser wêneyan nas kiriye û dîtiye. Em hatin milî Şehbayê ketin. Kulfetî min şûn min ma û wenda bî. Ez bi qîzê xwe de bi hal bîm. Zikî min çar pênc mehekî bî. Ez hatim min pir zor zehmetî dî. Çi girtî me yê Efrîn hene ê destpêkê ê di şarê Efrîn de hatine girtin. Daxwazê min ji ji munezemeta ji meclîsê Efrîn ji her keskî de daxwazê min melefê girtiya giya pêdeyîn kin. Bi hêvî ne no vê rû werê û ji bi hefs û zîndano ji bin zilmetiyê derên bi şekil am ê Efrîn de dest pê bike heta şerê me yê Şêmexsûd hatî çêkirin gî derên û bi xêr silamet her însanek biftilê malê xwe cih warê xwe. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan a Efrînê Hejmara kesên girtî û yên çarenûsa wan ne diyar e, derdora 2000 kes in. Beşek mezin wan da û yên din jî di girtîgehên Raî, Ezaz û hin ji wan jî li Tirkiyê girtî ne. Ji bo vê, Kombenda Efrîna Civakî komîteyek ava kiriye, taybet ji bo dosya girtî û wendayan dixebite. Em wek Kombenda Efrîna Civakî bi deha car jî ji. Dewletên Yekbûyî jî me rîsale rê kirî, ji pir saziyên vanê hiqûqî jî me rê kirî, heya niha keç û xortên Efrîn di zîndanên hinek zîndan ez karim nav bikim wek Raî, wek Ezaz heta niha 2018 de hene û qismek ji wan birine Tirkiyê li Kilis, li Entab. Di rêveberî de komîtak hatiye avakirin. Komîtê Mefqûdîn û Isra vê re dibêjin. Em jî pê re têkiliyê dane. Xwediyê wê wanê Hyundai ku ji 2018 de hinda bîne heya em jî navê wan dikin belge wek CV ji wan re çêdikin û rê dikin ji wê komîtê re ji bo ku tebdîlek Isra çêbû navê wan jî di nav de hebe. Halê hazir 12,000 malbatên Efrînî li kantona Cizîrê û Kobanî hene. Bi giştî hejmara wan digihêje 60,000 kes ku piraniya wan jin û zarok in. Di demekê pir nêz de wê ev malbat careke din vegerin warê Zeytûnê Efrînê.